سلام پشت هفته کشون دا هم دیسا ایرو به هورانه جنگ همه ایرو چره چولیگه اف در جبو چولیگیان و جبو کردستانیان جیه کی تایبته هیبتیل پشت مقیاد که امنها خبردن جیر ریان ها استدا دچم ریا کوز بکارتینم آراستی پس کوفی خزال بزن حیوان بوی رنگی دکارن وان بر پالاندا بگیرن جبو انسانان مر نکاره پیشنیار بکه جبو کو انسان بین بوی قایده لوان جیان بگیرن یعنی کسی که کو خوازای ناس نکد ناف خوازای در لوی تفگر اما تنه به حق نه اندر لازمه بالدار بن جبو جیوسان اون چونکی مر جور بشقته حتانی گلیه جیرجی مرو داد که و اوجی انجامه نینی دردخه لوه داره داره که بالکش هی اف داره کانکول نه تفایی کانکول پیوه کانکولن هرما چولی گیجی سپینه سپیگورن جخوا اف تایبتمندی هیه مثلا جبو وان کانکولان دبیجی کانکول دملیان چما دبیجی کانکول دملیان جبو کو دملی بهتر لجیه بدارو بر جیه چیایی جیه زوزانان مرد کاره وسا بیجه جبو کو زازا دملی وان درانه بهتر وکی جنگه شوا دیتنه لوان جیان بجیوار بونه لورا جی ev kankolê ku van daran digirin ji wir tê ji wan re dibêjin kankolê dimilyan.
tabi derdora çır jixwe hemû wek zinare latin rengo hemû teşe girtiye bifikirin yani li vir ev zinarên vê derê hemû wekî defterê wekî pirtûkekî hemî qat bi qate gelek ciyekî balkişe hin ciyan weke bastexê çêbûne hink weke sêlan a rastî teşegirtinekî bi vî rengî li welatê me ez nebawerim ew xwesa em geriyane bi vî şiklî dîtbariyekî wisa bi heybet û balkêş em rast nehatibûn lê çewlik bi erdnîgariya xwe cûr bi cûr yani rengên xwezayî yên cuda li çewligê me re rast tê mesela em bêjin bi qasî 10 kilometre şûnda tu biçî dibe ku erdnîgariyekî li dijî li vir yani berava jî vê derê derkeve pêşberî te niha jî em li çirin ji vir re dibêjin çir yani ango dibêjin şelaleya çir lê şelale û çir ji bo ku yeke çir bi zazakî tê gotin navê vê derê çir e em jî jê re dibêjin çirê çewligê. Rengê zinarê vê derê jî wisan bifikirin qehweyî li wir kesk li wir şîn sor yani meriv ev boya jî bike wisa teşe nagire rengrengîn e ji xwe welatê me jî ne rengrengîn e ev e ji bo wê jî ev der jî be ku welatê me ye lazim e yani her renk tê de hebe çünkü em jî rengînin bengînin Kurdistanî ne em ê niha jî derbasê ciyê ku çir av li wir çir dide em ê derbasê wê derê bibin. Li vir gerzikekî heye demsal zivistan e lê hê jî sorin evana tiriya maran e ez bawer dikim ev ji bo ew ê baş e ev tedî bexşin normal e di nava evê da tiştên wisa bê serê me re meriv bikeve jî ser û çavê zarokan ew ê derdikevin wekî sor dibe wekî bizirikan derdikevin suretê wan wisa sorsorik dibin êce ev jî ev tiriya maran ji bo ew tişt baş e dema têda didin ew sorbûna sureta zarokan jî jê dişe balkêş ev jî di nav xwezayê de ye. Niha jî ez înkî besa ev şikilgirtina zinarê vê derê bikim ev pêkateya xwezayî bi çawa çêbûye ev jî dema teqîn çêbûne di çiyanda şiklên wisa em bêjin zinar çêbûne zinar û ax ji hev perçe bûne ji hev qetiyan e ax jê qetî ew mane ji xwe li derdorê jî gelek belav bûn çêbûye ji ber ku ev der asta vê derê bilind e û ev der jî çewlîk e erdnîgariyekî em bêjin stratejîk e asê ye lewra jî pêkateyên wekî çir wekî sulav çem robar her wiha mümkün e li van derana jî çê bibin ev jî nimuneyekî li Kurdistanê li welatê me li çewlîgê di nav erdnîgariya Kurdên me yê Zaza da
liver teşeki wisa xwezayê girtiye zinarê vê derê kevira wî mesela bifikirin xirêv gava çê dibe yani em bêjin ti qerqeşûn dihelînî bermahiya qerqeşûn tiştê wekî xirêv tiştê ku mer ji qerqeşûn derdixwe safî dike ji hev dû wekî wîsa xirêfî maye em bêjin vê kevirê teşegirtina vê kevirê zehmet e wekî qat bi qat wekî defterê atiye ser ev dû şikilekî wisa girtiye lewra jî wisa bi hev dû ve skiniye yani mümkün e mesela dem bi dem kevir ji van zinaran bişixte dikeve xwarê jî ji xwe kivşe li vir derdorê jî gelek hîntên ku jê qijeyane jî ketine xwarê niha bi qasî ez dibînim çir jî qeşa girtiye cemet girtiye naherke çünkü jêrê çir li vir rûbarokekê heye di rûbar da av naherke ji ber ku av na lê dengê avê tê ez bawer dikim ew jî di binê bûzê da binê cemedê da ew dengê avê tê ka em ê derbasê wê derê bibin ev deng gelo çi ye em ê wî jî seh bikin. Evana jî bermahiye insananın ten dû hevî kew digerin dû hevî qijik digerin yani sed heyfû mixabin têgîştinekî wisan erênî di nav civakê de çê nabe ev jî bi rastî meriv hêrs dike yani insan çi pê deviye insan pê heye bikeve dû nêçîra kiroşkekî kevekî xizalekî yani yê şermeya rastî jî. Ez niha hatim rexê şir ev şirê picûk e li vê derê ji ber ku tav lê dixe wisan ew dengê ku li jor me divîst dengê avê ji vir dihat ji xwe di alî hundir de jî ew ê çê bûye erê wekî pixêriyê li vê derê şikil girtiye ew jî bi herkîna avê re çêbûye ev çirekî picûk e li vê derê ez ê texmînen viya çi qase yani 100 metre rehet zêdetir heye bilindahiya vê derê gelek bilind e em derbasê ciyê ku ava zêde lê de herke ciyê esasî çir li ku derê em biçine wê derê em ê hinkî bi pirahî giştî vê herêmê taybetmendiya vê derê ji we re ragihîne. Herçi qasa niha berf tune be jî lê avhewakî gelek sar destê min qersîn carna meriv hewcedarî pê dibîne bibêje bifikirin yani her roj em nava cî û nivînê xwe da radizin li vir jî jîngeh e li vê derî zî zindî dimînin li van derana însan jî dijîn
insan tê dikoşin ji bo ew insanê ku weka me rehet di mala xwe de razin em serxwe jî bêjim yani mesela em îro hate vê derê bifikirin atmosferekî wisa hewayekî wisa ez behsa qersînê dikim lê mesele ne qersandina min e dest ji min dandina min e goyê min bice min de devê min lêvê min bice min de qerse mesele ew nine mesele balkişandina ser mijarê ye ji bo evan tiştana insan tê dikoşin ji bo em vî zimanî bikar bînin bi rastî jî ez vê bi dilê rehet karim bêjim ji bo min şeref e ez di nav erdingariya Kurdistanê de ez behsa taybetmendiyên Kurdistanê axa ku ez jê çêbûme axa ku gelê Kurd jê çêbûye ev bi serbilindî û ji bo xwe ez şeref dibînim ev jî bi keda insanan ew insanê ku di van atmosferan de li van av hewayan de van zor û zehmetiyan kişandine berdêl dane ji bo ku em îro bi hêsanî karibin dengê xwe bilind bikin jînge didome. Ya birastî erê ez hatim vê derê lê ji ber ku çir qeşa girtiye cemet girtiye wisan bifikirin ew av e ji sermana li hewa cemidiyê bifikir dengê avê nayê li vir şelale heye çir heye dengê avê nayê piçekî wisan di binî de av diherke lê bi ew herikînê re jî ew qeşayê ku girtiye carna jî perçe jê dikevin erdê ev jî xeterî ye Niha ez li virim tiştekî jê bikeve kaska serê bikeve ji bo min jî ê baş çekî bifikire li vir vana hemî ji jor ve hatine xwarê erdê jî girtine bûne kevir wisa bifikirin weka kevirê ê naşikî jî êca ka bidînin jor da jana dikevî jî ez înkî xwe vir davidim dibe ku nêzîkê min jî bikevin erdnîgarî xweza çawa ye bifikirin li vir car carna em bêjin av diherke gurşa avê ye dengekî bi heybet belkî li ber wî dengî meriv nikaribe behsa mijarê jî bike ev qasa dengekî bi heybet carna jî mesela ewekî qeşa digire dîsa bêdeng dibe lê ev bêdengî bêdengiya xwezayê ye betlaneyekî bifikirin yani bifikir însanekî aciz dibe bêne xwe dide pê sar dibe xwe germ dike ev jî qeşa girtiye niha carna jî em avê ku herikbarin wan avan sekan dibin sekan bûna wan çi ye bendav çêkirine pêşî lêgirtine pêşî divê mer li tiştî negire li fikir negire li xwezayê negire li avê negire yani her tişt divê azad be jiyan bi azadiyê xweş e niha em azadin sebebê azadbûnê jî me ji were got ev der welatê me ye ev xweşînek hemû yê welatê me nin divê em vê tiştî baş jê hev derxin reng û deng di xwezaya me de hene em jî divê hem rengê xwe nîşan bidin hem dengê xwe zî bidin bihîstin ji bo wî jî ev hewldana me ev ger û geşta me hemû divê çarşovê de ye yani hegena em tenê ji bo taybetmendiya xwe û bav û kalê xwe û der û dora xwe cîranê xwe nakin yani kesên ku niha dijîn em tenê ji bo wan nakin ev tiştê ku em dikin bi taybet ji bo pêşerojê ezî nifşê nû ye jî ev tiştê hemû bibin arşîv ji bo wan jî ê bibe çavkaniya îlhan belkî 100 sal paşê ev çir li vir teşeyekî din bêgirtin yani çünkü xweza jî xwe diguherîne me got ya li vir diherike îro qeşa girtiye sibebekî zûha bibe yani ji bo wê divê em van tiştana zî baş hev derxin me got ya yani li vir di nav vê heybetiya bi deng de belkî ez dikarim baxivîm êca niha jî av sekan biye qeşa girtiye li hewa û hemû biye weke beniyan meşlûran rastî jî ecêb e yani 105 metre rehet bilindî heye lê ez bawer dikim her perçeya ku jê bikeve bi xasî hîntekî mezin e yani li cîkêm meriv keve bi rastî jî meriv perça mezin belkî goyê meriv be
Ya rastî ez hinkî xwe dûr bidim çêtir e. Adı da evet şey mesela. Av dibine cemede de dişe. Yani ev kasa hava sare. Ez deste xwe mesela dikim avê av ji hewayê germtir e. Ji ber ku ev av dibine ve qeşe de dibiye weka kêrê. Weka kêrê. Yani ji xwe berê gava insanan ewlî tiştê jêkirinê dîtine ji kevirê sûd wergirtine mesela kêr filan bizmar tiştên wisa ji aletên ku jê dikin. Wan tiştan bin ev qeşe zî weke tiştekî birandinê. Yani ev te çema bihele yani via zahmet bihele. Ez bawer dikim dê hetanî buharê ev wisa be çünkü tav jî lê nakeve ciyekî dibûriye ji ber ku tav lê nakeve wisan derdora çir ev ye bi zinar bi lat wisan pêçandiye honandiye roj lê naxe ji ber ku roj lê naxe ev ez bawer dikim ev ê demekî dirêj wisan qeşayî bimîne ew jî bi xwezayê ye ne bime ye bi destê însanan natiye evê kirin qenebe. Bele, tamaşevanên hêja em îro hatin çir. Çirê çewlîgê me atmosfera demsala zivistanê a vê herêmê derdora çir ji we re vegot. Baş xirab zêde hindik çi medît li gor derfetê xwe me ji we re yek bi yek vegot û me ragihand em bawer dikin kêrî we jî hat ev dîtbarî û ev tiştê me pê behs kir em ê hewl bidin hefteya bê li jîngehekî din dîsa derkeve pêşberî we hetanî wê demê hayîş xwe bin. Silav û rêz.